Yanî li Tirkiyê diyar e ku di piştî teşebûsa darbeyê 15 Temmuzê rewşeke nû, rewşeke awarte li Tirkiyeyê heye û him li gorî salên berê êrişên terorî zêde bûn, him jî êriş û operasyonên siyasî gelek zêde ne. Diyar e ku destek çi li Tirkiyê çi ji dervayî Tirkiyê dixwaze ku Tirkiye ji nû ve dîzayn bike û ev êrişên siyasî û ew êrişên terorî bawerim xizmete karekî wiha dike. Belê. Wekî tu ji zanî ve demek dirêj e Tirkiye di şerê Rojhilata Navîn de cih girtiye. Bi nêrîna te ev ji sedemek ev êriş zîde bin li Tirkiye? Belê, diyar e ku Tirkiye dixwaze di Rojhilata Navîn de xwedî rolekî be û rolekî mezin bilîze û ji ber wê jî mesela di niha di Cerablusê de an dixwaze re Babê û ji bo Helebê jî ew ê wî hebûn, projeyê wî hebûn. Heta nêzîkî salkî berê, du sal berê digotin em ê li Şamê, li Dîmeşqê nimêja înê bikin. Ev eger dewletek tevlî karê cîranê xwe bibe an jî li malê cîranê xwe şerekî derxe wê bi awayekî normal jî li mala wî jî şer û pêvçûn dest pê bikin û li vê derê handîkapa Tirkiyê hewe ku nêzîkî 3 milyon kesên ji Sûriyê rabûne koçber bûne hatine ketine Tirkiyê û ev wek bombeyekî bêkontrol niha di destê Tirkiyeyê de ye. Li Ruhayê, li Mêrdînê, li Mêrsînê, li Entabê, li Istenbul nêzîkî 3 milyon kesên Sûriyeyî hene û ti kontrol jî li ser van tune. Ji ber wê jî ew êrişên terorî ger wek siyasî negirêdayî mesela Sûriyê be jî lê Sûriye bi xwe di nav Tirkiyê de ye niha. Belê. Wekî tu jî zanî vê êrişa dawî de 39 kes hatine kuştin û Wezîrê Derve yê Tirkiye Çavuşoglu jî dibêje nasnama vî kesî diyar e û lê belê navê wî nehatiye eşkerekirin. Hîn bi nêrîna te çima girtina vî kesî holî zor e? Te bawer e hin kes alîkariyê dide vî kesî? Ez bi xwe ne bawer im ku ger destê îstîxbarata Tirkiyê an jî îstîxbarata navnetewî tê de tune be, kesek ji welatekî derva rabe were Tirkiyê, were Konyayê, were Enqerê, were Îstenbul û karekî wiha bimeşîne û dûra jî piştî vî karî ji holê rabe û wenda bibe. Ez bawer im ku hinek kesan destê xwe, pêçiya xwe, tiliya xwe di vê meselê de hene û hinek kes jî piştgiriya wî dikin û wî vedişêrin. Yanî çawa bû li Istenbul li gorî îstîxbarat karên Tirkiyê dibêje ku kewek bifire em dizanin ku ew kevok firiyayê çiyê kê derê. An meseleyên din da îstîxbarata Tirkî gelek gelek jê hatî dixebite. Lê ev çawa bû yek kes tê sû neh kesan dikuje ez bawer im ku hêjmara miriyan hîn zêde ye jî dûra jî ji holê wenda dibe. Ez ne bawer im ku ew karekî şexsî be an jî karekî rêxistineka biçûk be. Ez bawer im di nav Tirkiyê de êlbirê wan hene. Belê, wekî tu zanî rewşa awarteya li Tirkiye sê meha hatiye dirêjkirin. Bi nêrîna te sala 2017 salekê çawa bibû Tirkiye? Belkî meriv kare tiştekî îronîk bibêje. Çar Nîkola yê Rûsyayê di 1926an de li ser deftera xwe yê rojane wiha nivisîbû ku Wê sala 1927an gelek baş bibe. Lê îhtîlalî Bolşewîk bû û Rûsya xerab bû, çar hate kuştin û ewek di dewrîmek li wê derê çêbû, îhtîlalek li wê derê çêbû. Li Tirkiyeyê jî îro 2026 Salekî belê xerab bû, lê ez ne bawer im ku 2027 baş derbas bibe. Ji ber ku dema ku sal bihûrî saet nîvekê şûndatir li Stenbol, li qelbê Tirkiyê, li dilê Tirkiyê êrişekî terorî hat û bi dehan kesan emrê xwe dan. Ez bawer im ev xeberdarê sala 2027 ye.